Wele em bin em rihetin em ne rihetin. Heft sal em ji welatî xwe derketine. Wek dibê em wek kî dibê em ew ne. Em wekî şte ji welatî xwe derketine em li Urta ne. Û wekî dibê were car heye kerebe tune, car heye cerre tune, car heye nan tune ye, car heye yani em kê dixurbe wele mazût hesil pê de em bê mazût bûn. Û dîsa elhamdulillah Rabbil Alemîn. Û wek dibê îşte hûn halî me zanin. Wed'î me hûn zanin. Wele lazim ne şixul heye û ne tiştik heye. Feqîr fuqara tune bixwin bexin. Wele hîn em wekî dibî bihesibîn qiçkê me. Yani eyb em wa bibin qiçkê me bihesibîn birçîne. Ono işte em bên çi em nizanin wele bî heft sal in heft sal em derketine û em dibin tim bin hîsarê dane. Em tim bin hîsarê dane. Ümidî me Efrînî me ye. Em dixwazin em biftin li welatî xwe. Ha welata ne welatî me ye. Ere rast em li vir ne. Wele zilik me li vir tune. Pençik axî me li vir tune. Û li vir dere mirî me mirine. Û wek dibe em gî nexweş dibin. A em gî çavê me kûr bîne. Gî şiqehera re, gî şewata re me welatî xwe hiştî em hatine. Wek dibe em ku diherin. Em rêk pişî me neme em nizanim ku diherin. Û dîsa wekî dibê hûn zanin wele lazim yene yene Xwedê nîne serî kes pir çetin e. Yarim bî heft sal em li vir in em rêkê mal dinirin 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 ne kes bi me deng dike ne kes wed'î me zanê em vê cere ne em vê mazûtin e em vê xazin e em li vi derê em ser ser Tûrko dero şîvo dikin der dikin heva hol e heva hêşet e. Em rehet bîn, rehet bîn, rehet bîn me destê xwe ji mala xwe, ji tiştê xwe kişand em hatin li vir rûniştine bî heft sal. Em kî kî çax biftilin malê xwe? Kî çax? Em kî bi qiçikê çûçik ne, em kî bi desta kinca dişon, ge em bi xanit xirabe dane, gi ser me de dilûp tên. Heva hal e, heva hêşet e.